یەکەم پێشانگەهاوەیە شێوەکاریە. سولین ji malbateke hunerî û ev hest û hunera xwe ji bav û dayika xwe wergirtiye. Di temenê 28 saliyê de û bû yekem car li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê yekem gav avêt û pêşangeheke şêwekarî vekir. Piraniya tabloyên wê behsa hestên jinê dike û bi rengên akrîlîk û kaxezên zêrîn hatine amadekirin. Di dilê keskî bişkîne, pêşiya vê rawestit dilê te jî hêşkêt ya tê xwe jî şikestî bibîne. Bi rastî mentalîtî hestê min, yani ez çi hest dikim ez wê datînim ser canvas. û jin. Yani hemî meşairê jinekê ne ji ber ku ez jinim. Ez çi hest dikim ez wan datînim. Min xwe li Hewlêrê dît. Yani nekir yekem min xwe li Hewlêrê nas kir bê ez kî me, ez çend bihêzim, ez karim çi bikim. Solîn bixwe keça bajarê Amûdê Rojavayê Kurdistanê ye. Li Kolîja Adab beşê îngilîzî li Laziqiya Sûriyê dixwend. Lê ji ber şerê Sûriyê xwendina xwe temam nekir û li gel malbata xwe ji sala 2013 ve li Herêma Kurdistanê dimînin. Dixwazim stylekî cuda bi xwe çêkim, yani divêt ez aniha hemî tiştî tecrübe dikim, heta tiştekî cuda bi min hebe, tiştekî ciyawaz bi min hebe. Bes yani ez dibêjim hema divê ez berdewam bim pêşangaya çêkim. Çi li vêrê be, yani çi lokal be, çi li ji derve be. Eger dest mikeve ez tujar nabêjim. Yani tiştê ji destê bavê û dayika min çû, ez yani min navê ji destê xwe bibim. Me divêt ez berdewam bikim. Ez bigême tiştekî yani wekû bêje kesekî Kurd yan ji Amûdê gihîştiye tiştekî mezin bo min şanazî ye. Di vê pêşangehê de ku hevbeş bû li gel keçekê Iraqî, Solîn hevde tablo pêşkêş kirin ku ji sala 2020 ve mijîlî durustkirina wan bû ji bilî 8 peykeran ku li sala 2019 amade kiribû. Helebca Sacdûn, Rûdaw, Hewlêr.